Navê me xwendekar Heval Hac Mistefa ye, ji bajarê Qamişlo me, xwendekarê derçûnê Zanîngeha Rojava me. Îro derçûna me ye, em bi bo wê cejna anê jî heflak çêkirin ji bo tekrîma xwendekara bernameyê xwe bigirin. Ji bona Zanîngeha Rojava Rastî coşekî pir bilind e. Xwendekarên piştî sewra Sûrî bi giştî û dumnê wênayê sewra Rojavayê Kurdistanê xwendekarên destpêkê dest derçûnê kirine û derbasî kara bibin, karibin encamekî baş bi ser xînin. Ji bo hemî ciwanan jî ez bangî wa dikim tevlî bibin, tevlî refê Zanîngeha Rojava bibin, em pêşeroja xwe xweş û geş dest pê bikin, em xwîna va şehîda ji bîr nekin, xwîda keda şervanê xwe, gerîlayê me, şervanê me YPG, YPJ bera em ji bîr nekin, em dirajin çek jî, mêrajin qelemê jî hemberî hevdu mil bi mil em ê bimeşin ji bo bigihên serkeftina giştî. Dawî dijî silavê me ji bo bajarê Dirbêsiyê tevayî heye. û hemî bajarê Rojavayê Kurdistanê xêrhatina dengê Radya Dirbêsiyê dikin. Navê min Zozan Ehmed e, ez beşê endezyariya çandinî ji xwe min xwend, ji xwe îro şahiya me yê derçûnê ye. Ev sê sal û çar mehê me yan jî 10 werz me qedand û ana em şahiyê ne. Destpêkê ez dixwazim serê xwe li ber hemû şehîdan ditewînim ji xwe ji yani ne ji keda wan ba şehadeta wan ji xwe ne bi xwîna wan ba zanîngehê me dibistanê me her tişt ava nedibû me bi zimanê xwe ti carî me nedixwend ne ji wan ba. A di dua jî ez spasiya zanîngeha xwe dikim mamostê me Her kesê ku sekinî ser xwendina me, her kesê ku ilmê xwe da me hişt ku em pêş kevin û em ana roj em bisekinin, em şehada xwe bistînin û em bibin endezyar jî. Ji xwe dawî jî de ez spasiyekê ji bo malbata xwe jî dikim. Malbata min rastî kedek mezin ser me danî. Bi şevan li ber serê me bûn. Dihiştî em piştgiriyek didan me ji bo ku em berdewam bikin û em serê wan jî bilind bikin îro roj de. Ez spasiya we dikim û rastî em kêfxweş in. Îro roj em bi zanîngeha xwe em serê xwe bilind dikin zanîngeha Kurdî û spas ji bo. Navên Peyman Şêx Mûsim ji ez beşa jineolojiyê ez dixwînim. Du sal bûn bi serkeftinê min xelas kir û û derçû û ez û ez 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 vê serkeftinê ez diyarî dayika xwe dikim û bavê xwe dikim û hemû malbata xwe dikim û li şehîda dikim û li Rêveberiya Rêveberiya Zanîngehê dikim û li mamosteyê xwe dikim yên hêja û û înşallah hemû xwendekar serkeftî derbas bikin û beşê nû xwendekarê nû jî nû bê ew jî bi me bi kêf û xweşî bi serkeftinê xelas bikin û spas ji bo we. Narîman Evdikê nivîskar û berdevka Dîwana Wêje ya Bakur Rojhilatê Sûrî. Rastî îro cihê şehnaziyekê xweşiyê ku em dibînin xewnên me pêk hatin. Zanîngehên me Kurdî çêbûn. Îro şagirtên me bi zimanê xwe dixwînin. Hemû beş em ji wan pîroz dikin bes lê bi taybet ji ber ku karê me wêje ye em li beşa wêje pîroz dikin. Gelekî cihê kêfxweşiyê û şanaziyê ku îro roj xewnên me yek piştî. Sûrî em vê rojê li hemî xwendekarên me, mamosteyên me, rêveberên zanîngehên Zanîngeha Rojava û her wekî din li malbatê xwendekaran em pîroz dikin. Bi rastî hesteke pir xweş e. Hem wek xwendekar, hem wek mamoste, hem wek rêveberên zanîngehê ku piştî kedeke mezin, piştî xebateke bi nirx em vê roja pîroz li hev kom dibin û encama vê kedê bi hev re pîroz dikin.